Dawî rewşa li Ukraynayê, şer û êrişên Rûsyayê ji ser wî welatî em zêdetir biheskîn. Doktor Elî Mîranî mamosteyê zanîngehê û şerezayê siyasî wê ji Duhokê di gel me de be. Doktor ev demê te baş. Diyar e heta di nava welatên Ewropî bi xwe jî de rexne hene arasteyê Ewropayê têne kirin. Bi taybetî jî li beramberî Elmanyayê ku heta nûke jî Elmanyayê neçûye pal welatên din yên Ewropî ku li beramberî Rûsyayê êdî siza bidane. Ew jî ji ber berjewendiyên xwe yên xazê bi taybetî jî yên abûra xwe. Ewropa dê parçe parçe be li ser van êriş û hereşeyên Rûsya li ser Ukraynayê yan jî dê hêztir keve? Spas ez wiha dibînim Ewropayê xurtir lê bite, hêztir lê bite. Hinek dudilî heye ji wek te kerem kiri Elmanya du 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 mesele zor giring hene. Mesela gazê Mesela derêxistina Rûsya ji programê SWIFTê yê yê bengî ku wa ku mezer yanî ku dirbekî mezin li îqtîsadê Rûsî bikevte û Mecer jî heta radeyekî dudil e lê hemî dewletên dî yanî heta Elbanya Holenda moşek rê kirin Ewropa qet wek vê carê yek dest û yek dil nînin yanî ev ê êrîşa Rûsî li ser xelk û miletê Kiyêvê, Ukrayna, Ewropî kirine yek dest ku îhtîmal e ev ev ji 1945 ku Ewropî negihiştine bi vir radeyê he. Yanî doktor ev yekbûna wan dê karîgerî hebe metirsî dê li ser Rûsyayê çêbet. Rûsya eger çi yanî awayekî bit yanî karteke Ewropî li beramberî Rûsyayê hebit êriş bêne rawestandin yan jî çi qazanca wê nabit dê hêriş ya berdewam bit dê welê bikit ku welatek bibe Bin destê Rûsyayê be ne endam bet NATOyê de. Rûsya em hemû dizanê mezintirîn dewlet e rîberê xwe de li ser astê dinya yanî dewletekî federaliye gelekî mezin e û û mîratxwerê Yekîtiya Sovyet em hemû dizanin cengê sar de yanî Yekîtiya Sovyet beramberî Amerîka û mueskerê Amerîka bû. Rûsya van çend sala de pêngavê mezin avêtin. Lê mixabin dixwaze wê wê wên wên faadil quwe wek erebî got ew hêza wê ya zêde yanî dijî cîranê xwe kar bîne. Dijî Georgia 2014 de dijî Ukrayna dijî van ev van yanî ev kiryarên Rûsya yanî dûrbûna wê ji dinyayê tê dixe. Bi tir dew yanî em hemû zanin li Moskow xelkê Moskow dîtir vê tiştê ji serokê xwe qebûl nake. Xelkê niha Botrosborgê dîtir qebûl nake. Yanî ev pêngavên heyê tewessuî ku hema kesê kesê ez bizane ez hêcetê lê bigirim ku ez ê êrîş kemekê yanî gelekî tehdeyê Rûsya dike. Yanî rûyê Rûsya ser astê dinyayê hemiye reş bûye. Çêdibe li dev Sîniyan dev hindek van kesê ew ê li dijberê Amerîka lê hema piraniya dewleta hemû dibînin ku ev kiryarê botîn dike kiryarnê xelet in. Doktor ev hereşeyên ku Rûsyayê taybetî ji li Ukraynayê kirîn weke îmaje jî pê kirî ku Serokê Fransayê gotî ew ne bi tenê hereşe ne ji bo wî serî welatî diyar bîn ev rûke bi taybetî jî peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova îmaje hindê kir ku ew hereşe meselen nûke Fînlandayê û Swîdê jî vedigirin nabe welatek asayişa xwe li ser asayişa welatekê dî ava bikin. Mebesta wan jî ew bî ku nabe ew welate bibine endam di NATOyê de. Ev hereşe dê wekin yanî Rûsya berev şerekê mastir ve be yan jî bi tenê dê li Ukraynayê raweste. Spas di sala 1939 de egerê sereke yê Cengê Cîhaniyê Duwem ewe bû dema Hitler êrîşî Bolenda kiri bi hêceta ku eve mecali heyewî Elmanya ne û Elmanî lê hene û dan bigihîne Memer Danzig. Yanî ew kiryara wî bû sebeb ku Cengê Cîhaniyê Duwem çêbû. Baweriya min de ew hêcetê Rûsya li dijî Ukrayna kir eynen ew hêcetê Hitler bû li dijî Polonya. Biryarekî ne mesûlane bû. Yanî Rûsya ne di wardê hindê de bû ku dinyayê hemî li xwe bike reş, yanî êrîşî Ukrayna ke. Lê ez wiha teweqe dikim di eqliyeta Bûtîn de ku du teyarê we rabin, du tankê we berev Ukrayna re, xelkê Ukraynî hemî xwe bavêne ber piyê we û ev e baş bû, hûn hatin û em xilas kirin û serokê me yanî ewa wiha zenit kir. Ewa nizanî ev bergîriya heye ecêb xelkê Romanya û serokê wê ev xortê evê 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 mîrxasane berxwedanê dike di nêva Kîev de eve çend car Amerîka got ke em ê te vekêşine qebûl nake vekêşê. Diyar e kesanê wek wek Hitler û Botîn û Gorbegor Sedam Hisên jî wekirê. Yanî çû çû Kuwêtê sala notê êrîşî Kuwêtê kir heyva tebaxê ji hizra wî ku xelkê Kuwêtê hemiyê paşeweziya germ lê kene Kuwêt kire muhafeza Iraqî ya 19 lê em hemû zanê çi bi serê wi hat. Rastî hindek dewlet û hindek kesê hene yanî ne wardê van kiryarên heyê xelet in. Baş e tu ev êrîşê he bi sedê hezara tu êrîşê Ukrayna dike bi van hêcetê he. Yanî tu dibêjî ev serokê he xirab e. Ê te her 2000 û 2018 de 2014 de jî te êrîşî wa kiriye. Eslen ev seroke nebû. Zelensky 2019 de hatiye. Baweriya min de Rûsya xwe kire xwe kire cihekî de qet jê re lazim nebû. Tamam. Doktor Elî daxwaza lêborînê dikim lê mijar wisa yanî hemî pêkve girêde ye. Dê rêkek hebe ji bo wî çareseriyê. Meselen civîn hene, Amerîka biryara dide, siza disepîne, Elmanyayê xwe bêdeng kiriye, Fransa civîn hene. Di vê rêkê de taybetî ji aliyê Ewropayê ve dê hema wekî te jî îmaje pê kirî, dê şerê cîhaniyê sêyem dest pê biket yan jî dê çareseriyek hebe ji bo vê meselê ku ev e yanî ji salê nota ve berdewam e bi taybetî jî ya ji herî mezin 2014 bûye di navbeyna Rûsya û Ukraynayê de. Spas xweşiya dengobasa awa jî mirov yanî bizane xol bi xolê çi çê dibe. Baweriya min de îhtîmal e cengê cîhaniyê siyem bi wê mezinatiya xwe wek yê êkê û duwê neqewime. Lê ez di wê baweriyê de me Potîn miletê xwe kire di bin bin êrîşekî mezin de. Yanî Emrîka û Ewropa bi her 27 dewletê xwe û dinya hemî vê tiştê jê re qebûl nake. Îqtîsadîyen aborê Rûsya ê bînê sifrê ka çi ji lêra Sûrî hat biramberê dolarê eynen ê wel roblê Rûsî bite. Ew Rûsya hinda mezin xelkê wê dîtir qebûl nake va van biryarê wê. Yanî em me dît. Yanî tiştekî gelekî seyr e li dinyayê hemiyê herî pişta Ukrayna digirin xelkê Mosko xelkê xelkê Butrisburg in. Yanî ew qasa ew derdikevin û têne girtin ser destê rijêma welatê xwe kesî dî wisa dernakeve. Ev xelkane dîtir qebûl nakin ji bo tîn re van kiryara û her di roja êrîş. Berê na berê çendê êrîşî Kazaxistanê jî kire. Yanî evan kiryarê hetke ev Rûsya hinda mezin dehan milyonê kîlometrê çarkoşe ez bawerim ev ev rojekî bête ê ê bibe pênc nehdeh dewlet ka çawa Yekîtiya Sovyet parçe parçe bû eynen Yekîtiya Rûsya bi xwe jî ê parçe parçe bite. Çimkî ne meqûl e dewletekî zor mezin yanî min ji bo bes wek wek mînakê bêjim. Koba Koba dîr û Florîda ne hudûdê Emerîka bi 16 kîlometre. Bawer ke Koba belkî ev e heftê heştê sal e li dijî Emerîka ne. Ege Emerîka bixwaze çar zilama rê ke Koba bistên te. Bes heta îro yanî hê nestandine. Yanî nabe dewletekî mezin ege xwedî zor super power e û cîranekê wî an kesekî dî kêmî wî ye hema ekser êrîşî wa bike bi vê bi vê bi rengê heyî hovane. Baş e dinya hemî dibêje te we neke neke. Yanî tu ji bo çi tu we dike? Yanî tu çi mifayê tu digihîne xwe? Yanî ev ev e çi eqliyet e? Lê ew ez ez tesewir dikim ew her ser ya xwe nayê xwar. Ew ê bimîne heta taliyê. Çimkî Hitler jî ma ser ya xwe, Saddam ma ser ya xwe heta heta yanî biryarê wiha nîne kesek nîne bêjî ev e tu çi dike. Eslen misteşarê wan nînin. Bes doktor di vî demî de mesela Rûsya hinceta wê ya ji hemî ya me renge tirsa wê ya ji hemiyê mezintir ew bit ku welat li dî welatê bi taybetî jî evên ku erda Rûsya Qeyserî yan jî Yeketiya Sovyet bîne bibine hevpeyman yan jî bibine endam di NATOyê de bibine endam di Ewropayê de wî wextê metirsî zêdetir dê bibin ser Rûsyayê. Mafê wê ye Daxwaz ji wan welata biket yan jî danûstandina gel biket nizîkî dijminê min nebin yan jî hevpeymanên min bişîne ku hevpeymanên dijminê min bin yan jî ne mafê wê ye. Tu zanî çawa ye? Yanî niha em ê wek mînakî gê bêjin. Korya Başûr û Korya Bakur. Ê baş e Korya Bakur sîstemekî diktatorane ye, kesekî Bê hiş yê hukmê di wat ke Korya ya ya Başûr tu dibînî LG û Samsung û dinya û pêşkeftiye teb'an xelk xelk daxwaza xweşiyê û pêşkeftinê dike. Xelk ne mecbûr e ser ser sîstemê Rûsya be ege sîstemê Fransî û Elmanî û wa hebe. Evan dewleta mafê xwe heye bibine hevalê kî yanî Rûsya ne welî emrê wan e qebûl neke. Lê helbet tiştek hebû piştî cengê cîhanî yekê. Bibore yê duwem haleta Finlenda bû. Finlenda wek dewlet hiyad bû, bêlayan bû. Teyîd Finlenda ser hidûdê Botrosburg ye, Stalingrad ye. Yanî ma dewletekî wisa bes tu nikare yanî men'a miletekî bike. Baş e xelkê xelkê Okranya dibînin ku sîstemê Elmanya azadî û demokra çi mecbûr in vegerine sîstemê sîstemê Rûsî. Yanî çênabe dewlet yanî ferzê li ser dewleta dî bike. Baş e êk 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 wek tiştekî dî. Ev serokê niha baş e ba em ê li gorî gorî rîwayeta Rûsî re ne. Ne baş e û daxwaza Yekîtiya Ewropa kiriye û daxwaza NATO kiriye. Lê ev seroke 2019 hatiye. Baş e Yekîtiya baş e Rûsya te 2014 te te du herêmê we ji wa vekirin. Te Qerim ji wa vekir. Hema te ji mêj ve te çavê xwe berdaye wa. Yanî tu van kiryara tu dijî xelkê bikêşe xwe bi başiya xwe. Bo bo çi ji mêj ve çavê wê li ser e? Mebesta wê ha gelek caran bi erebî dibêjin yanî Baxçeke ji baxçê piştê yê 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 Rusyayê. Bo çi çavê wê li ser e? Mebesta wê ew mesela ji qedîm de serka wê ya xwarinê bîye di nav yeketiya yanî Sovyet de yan nûke mebesta wê tiştekê dîye? Rast e. Ne ne berê de berê de Kiev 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 heye îhtîmale berî Moskow Kiev çêbûye. Qeyseriya jî zanê Ukrayna ser behra Azov e, ser behra Reş e, bêhtir nêzîkî yanî ava mutewessit û van dewletan e. Yanî heqîqet heger Rûsya bibe bibe împeratoriyet, Ukrayna neke bin destê xwe de nikare bibe împeratoriyet. Yanî sehke qederê Ukrayna bû çu qederê wa ku bûne cîranê va va nefsê qederê Kurda. Yanî qedera me Kurda ku sê sê çar dewlet hene ku me dibînin em em sîraê ser. Yanî se wextekî Sefewiya Sefewiya û Osmaniya şerê wa hemû li Kurdistanê bû. Şerê Caldîran 15 çarê li hema li Kurdistanê bû. Yanî qedera Ukrayna çavê bûne cîranê Rûsya. Eger Ukraynî ne cîranê Rûsî be, cîranê kî ba tişte bi serê wan nedihat. Eynen haleta Kurda de. Cografya li dijminê milet e. Ca doktor vî serdemî de hîn bînin êdî tarîx mêjû xwe dubare dikeve bi taybetî jî çêbîna desthilatên mezin yên zilhêz yên împeratorî bo nimûne Rûsya Qeyserî yan jî Yeketiya Sovyet ji rexekî ve desthilata vegirandina meselen Erdogan tê behskirin demeke kar serkirî yan jî salê derbasbûyî de ya Osmanî Li aliyê din mesela heta Çînê hereşe li Taywanê kirîne. Desthilat mezintir lê be, dewlet kêmtir lê bin. Tiştekî wisa hîn pêşbînî dikin. Yanî bibe destpêkek ev e. Di tiştnê tiştnê wiha hene hinek kes hene xewna dibîne ji xwe re xewna dibîne dixwaze li ser nanê bav û bapîrê xwe dijîn û em ê ho bikene em ê ho bikene yanî dinya ji wê merhelê bihûriye. Dibe dibe abora şirketek wek Apple, iPhoneê Apple belkî hindî abora Rûsya hemûyê tê heye. Yanî an ji Sîn yanî tiştekî ez dixwazim vê vê gelekî dubatî ser bikim. Baweriya te bi ege kes dewleteke wek Amerîka neba di du saeta de Sînê Taywanê standiba, Korya Bakur Korya Başûrê standiba, Rûsya ne bes wel Ukrayna kiriba, ê wel Georgia kiriba, Lîtwanî kiriba, Moldavya bikiye. Lê xweşbextane dewletek heye dunyayê de navê wê Amerîka ne hemû sed hesaba jê re dikin. Hege evan dewleta cara êkê ev ê cîranê xwe hemû ê ê derbeder kiriba. Heta heta van dewletê di vê herêma me de yanî çavekî min zor zor mezin li xwe dinêrin û her axa netewên dîn wek wek ji xwe re dibînin wek wek cihê leystokan wan. Lê baş e tiştek heye îro navê wê Amerîka ne îro xerbek heye vên tiştê qebûl nake. Yanî em hemû bizanin cengî cîhanî êkê de Çêbû şer sala çardê çêbû. Amerîka sala hevdê kete şerê de ciranê Elmanya şikênan. Di sala sihonehê cengî cîhanî duwem çawa Amerîka ketê de mucbera Doktor, doktor ez bêjî bêjim bike mesela xelk xelk jî renge vê pisyarê biketê. Amerîka meselen Ukrayna germ kir û piştî hingê çi bû nekir. Heta serok yanî serokê Ukrayna Zelenskiy bi xwe jî got. Ew welatê zilhêz evê pişta me girtî nû keş dîr ve seh dikine me. Hîn nabînin Amerîka jî meselen gele cara wisa li Efxanistanê, li Iraqê, li Sûriyê, li Ukraynê ev tişte dubare bî. Kekê min Putin berî sê roja êrîşî Ukrayna kir. Bawer kene Amerîka ba îhtîmala berî berî deh sala ne ku çar moşek avêt ba. Îhtîmala newewî li dijî wa îstixdam kiriba bi kar anîba. Û heta niha jî Her berî berî bênekî berî ez bêm stûdyo wîzaret wîzareta ya ya berevaniya Rûsî digot bi Xwedê em zanin ev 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 belemên ev ên Ukraynî ev ê êrîşên. Sefînê me kir, em zanin destê Emerîka tê de ye. Bawer ke îro jî destê Emerîka tê de ye. Îro jî ku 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 sed û sedê hege emelek, hege hêviyek hebe Emerîka ne. We illa Rûsya ên yanî zanîba ê jê re biqete ê newewî li dijî wa bi kar anîba. Emerîka ne ew germ nekirine, xelkeke, mileteke yanî tu li dinyayê hemiyê dibêje Kî ki miletê? Eve sîstemê Emerîkan û eve sîstemê Rûsya ne. Ka kîn kî li hilbijêrin serê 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 sîstemê Emerîka hilbijêrine. Wek wek hurriyat, wek pêşkeftin, wek şerîkat, wek îqtîsad. Emerîka kes germ nekiriye. Serokê Zelenskî, serokê Ukrayna gazind kir ku hûn ve 27 dewletê Ewropî ne heq bû we jî şer li gel me kiriba bes ha berî bênekî Spasiya Holanda kir, spasiya Ewropa kir, Emerîka, Emerîka baş ketiye ser xetê. Eger Rûsya û Sînê û Korya Şîmalî zanîba ji we re biqete, yek dijminê xwe nedihiştin. Ê dinya hemî kiriban, kiriban daristanek, kiriban xabek. Ya ketiye navbeyna nal û bizmara de ez bawer dikim zêdetir di vî demî de bo nimûne Tirkiye. Em endamet nava NATOyê de û hevpeymaneke nizîk e. Gelek mesela de digel Rûsyayê bi taybetî jî di nava Rojhilata Naverast û Sûriyê de bankêşta Vladimir Putinî kiriye ji bo ku rûnin. Çareseriyek dê hebe ji aliyê Tirkiyê bo Rûsyê yan tiştekî girîng nîne li dev Putin axiftina serokê Tirkiyê. Na ev ev şer ev şere mezin e, şere mezin e nêvbera mezin e da ye. Ne Tirkiye û ne dewletekî. Yani Erê Tirkiye jî ne mezin e. Em ê hop bikin, em ê gazî wa bikin, em ê walî ku dibî. Na, ma em ne hemberê ne hemberê Amerîka û ne NATO û Ewropa û Sînê û ne ne hemberê wan e ma ne. Ew bi xwe wê hecmê nadine xwe. Yani çi tiştekî wisa naguhore. Naguhore ne min min beriya niha ji te re got. Ev kesanê yanî şexsiyat karîzmayê wek Botîn û û kesên dî li dîrokê de zor hene. Dimînin ser boçûna xwe heta lehza taliyê. Heta miletê xwe wêran ke, welatê xwe wêran ke ma Hitler, ma tu zanî çi bi serê Hitler hat? Du mahîkê hat, demaje kire serê xwe da xwe kuşt. Ma ne te dî çi bi serê Seddam hat? Ez naxwaz ez na ne ku ez dibêjim Botîn jî wek wan e. Lê yebdû kiryarê wan, kiryarê wî nêzîkî kiryarê wan e. Yanî na, baş e ma ji bo çi tu vê tiştê dikî heta tu vê tînî serê miletê xwe? Temam. Doktor Elî Mîranî, mamosteyê zanîngehê û şarezayê siyasî ji Duhokê diyan me de bûn. Gelek spas bo demê ya doktor. Her bijî. Ser çavan, ser çavan. Her bijî.